İşte ey Kurdo. Adetê bi xelkê gihîştin ser hêvê. Adetê bi me Hîn ya berê di cido. Em di cida qebûl dikin lenî adetê di me ne. Bes ew adetê civaka saldamanê ne di nav cemhûrîkî û mujtemekî de. Heval berê em bi meşê dihatin Helebê. Heval berê me sol dikirin pê. Heval berê cew li xwe dikirin. Heval berê hêv diket bin ewra. Di sala de çerxên kewnê hene. Hêv dereng dimîne. Me çîfte davêtin, me li teneka dixist, me dikir hêl hêl, me digot hût hêvê girtî êkê bixwe. Nakna gihê bi we bibe û em li tene kaxin û jin bidengirî û xoce di wî zemanî azandin bi me qinaetkirin didan ku hût hêvê girtî. Ev jî tebîetel hal. Seytereyê îşiqê jî hat istendin her jî rojî. Her tişt ki îşiq î pir were girtin î hindik sûr diftilê. Î pir were girtin î hindik sûr diftilê. Nika va îşiqê kere be spîyê zerê îşiqik geş e. Deştî xana berya jî kî de ew zerya. Ewravî diftirê. Hîn hîn ribikî jê bêne, ewîk di mistê te de mayî sorê ya ê îşiqê î mayî jî sor bike. Me înan li girî heva xwîne û hûtî girtî û sê rib hêveyê xwarin ribikî mayî xwîne pî de dereke em qeçik bîn. Me dikir berber û duda girî em ê vê hêv bimînin. Wa hûtî va qasa mîlan sar di binê derbas bîn. Va hêva qe nexwar. Hew birîna kê çêkir li ezmên. Îca adetin hene em bi xwe jê aciz bîn. Û çûn. Canoka ji ber wê hêvgirtinê mihûtkê bixêbo, tiştên dinê hene ji we aqilê berê xerabtir e. Kijan tişta? Ew ê me şixul Xwedê kê bi te dê. Ew ê kar meke tê karê bibînê. Hewê xewke, xewke, rizqê te were ber serî te. Xwedê te xuliqand, Xwedê te vê rizq nêlê. Gewrê qul kirî, ji nêzaro nakuje. Ê gewrê zibil te re derbas be jî hey nonî ceyî, garis, gilgil, avsîr û gewriyê kijan meyweya xweş e li kuriyê erdiyê bixwe texzê bi cisim re çêbibe. Ew ê donê ceyî dixwin, emrê xwe gî sîse pişt qiloç dibe. Ma xêr e ji xêrî me ere xerb jî ere şerq jî. Tu dibînê Emerîka 70 80 salên navê xwe wekî qendîla rûçika findiqê lêxe xwînkê te raçekir. İşte ne di adetê di berê de ne. Ew adeta berê ser vê alemê jî re derbas bûye. Xelkê cî adetên xwe berdan giştin adetin din pêşta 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 bi qirtikê hêvê girtine. Bi qirtikê girtine. Derin li ser mekan digirin. Nîzîk mayî herin xaniya ser çêkin û tê de îqam kin. Tê de rûnin. Hîn me bi tiştekî ji me va xiyanetê girtî. Xaynetê. Karek gerek e, şixulek gerek e. Em hînê werin mila bi êwe bê. Ma wê Qur'anê negotî Intebihûn ya eyyuhen nas ize nada min yûm li selatî cum'e feijtemi'ûn. Erebî bi çîkê qaling e. Ma negotî em muxteser ize qudiyet min yûm li selatî cum'e fenteşirûn fil erd. Birayê delal. Kesek ji Xwedê nebî we Xwedêyî gi bi alema gîbonê dikê. Kes ne lawê xwe ye. Gi ewladê xwe yî tembel biîçînê. Eyn wekî hûn dibên bin, dîsa ne mecbûr ê weyî tembelî nezan xwesta we to xemê wî hîlgire û bi we tûnî biîçînê. Paşê dana ma Xwedê bi gotinê de ulema bê va tiştina giya zane ê xêr însana dîn bixuliqîne bişîne ser vê erdê. Xayê Xwedê re çi yanî? Dîn ji dêkê weyî hewjî bîyî da bine bi çi dûnî li Xwedê kir ew ji bavkî îg hewjî bîyî da. Kesî dîn ji dêkê xwe bibe tune ye. İşte em ê niha werin ser gotinina ew gotinê hûn jê feydê bibînin. Ne lawik in, ne istirûnek in keçkan e, ne cûtinî bênîşt in û ne rabûnî pehwîşkoyê. Gotin in ku hûn boş in, hûn gulên in, hûn ê jê fêde û kê bibînin. Fêde ne ji we tenê roy, hîn jî zirretê di ê kê ji we bibê roy. Mileto ez jî têm. Adetet me û boniş berê da berê dûk li hespikî didan danîn qiçkikî lawik jî li paş bûkê didan. Digo manê qiçkê xwe yî silef bîse lawik bê. Pîrikê ji para bi dûvî hespê digirt. Welayî ez heta nika nizanim. Xêrê wê pîrê bi dûvî wê hespê ki du kilî niştî. Xêrê bi dûvî wê hespê digirt. Pehn mehnin bavê tano ser pîr sedeqa wê bûkê bû. Xuda bî ber wê xeteriyê. Pîr wê hespê berê nas nake. Bes ki du kilî nişt para va pîrik bi dûvî hespê digire. Yek. Ê didiyê, wextê wa bîka ji hespê da dinîn li ber qêpi, zêve şekir bi ser wer dikin, heta noka heye ne miskile şîrîniyê. Yani adetik tê qebûlkirin. Lê wextê wayî êke hespê b'dê bîk dihat bibe here. Ma xêrê bi çiqinê di ariyê bi sergîna bi remka bi teneka vê diketin. Ev adet e ev a. Çiqinê di ariyê. Hina bi kevra David birîn jî dikirin li wî tûn bi wî şiklî merin jî mirin yanê. Erê erê. Hew jî çû. Fe wellahil ezîm tiştekî heye naka hûn îstîmal dikin û heta naka pê de derin ji a berê pir xerabtir e. Kijan a? Teyib ez ê bêjim kijan a. Nakna jinik nimêr kirî, jinik nimêr kirî dixwaze hundirî xwe bi tertîb bê. Dixwaze wextê. Mêrî xwe hat hundir gider perlemiş bin. Dixwaze bînê xwe ji hundir gî were. Dixwaze şîv şevînê xwe hazir be. Dixwaze we şîva hîn germ be ne sar be. Wextê yekê ji seval were. Dixwaze kincin ji xêrî kincit bere lê bin. Dixwaze sûretî wê jine wek ferê qelakirî be. Dixwaze rûçikê xwe yî geş be. Dixwaze heta bin dirnaqê linga we bêçê mezin were bi mêjer lê binire, gemarê di bin de nebîne. Dixwaze. Ba we jinê geke bi we wacîbe gîr rabe. Mustehîb boş dibe karî xwe belê were ziqaqê li derve rûne. Em bibîn vanê nû mêr kirine ew ajê dîsa bibîn. Vanê nû mêr kirine Wellah el-ezîm ji derve re neboşin. Bi seî ketine mala se. Ji derve re neboşin. Ev adetit me kurmanciyê yanê. Berdelaw jin bişixulin ne eyb e. Li mal dêlin wek mantora xizmetê dikinê. Ew jina jî hew eslê xwe yê ke di kura pê de de ewa fuqara nizanê. Ke di kura pê de de nizanê. Bes zanê mera jina nabê şixul. Tînê dipekê, dibezê, serî xwe li kevr û kuçka ve dipekînê bi wê jinê xwardin didê tînê dike bin dest. De jinê tu û demîrê xwe. Demîrî te em bibên nîzîk bî mêrî te ji emel û şixul were wekî her çar kîtab dibên. Ew zûqekî însanî ye. Gotinê we kitabina pê îhtiraf dikim di jin bi rastî kanibe mêrî xwe bigire û tişt dike li donemînê. Teb'an çar kitab jî rê didin. Em bibên ê kinde te kincikî xwe yî gil te were li xwe kir. Çar sis niqil jî di eynê re nirî. Te porê xwe jî şeh kir, te çavê xwe jî şuştin, te destê xwe jî şuştin, te pişta xwe hazir kir tike bi kijan marekê ew bi kijan xopandinê ber mêrî xwe were. Naam. Qebûl e. Lew zikî te xariz te î qebûl dike heye. Lê wextê merî te re biçû şixul te endê wî kejî jî çû li ziqaqê rûnişt Heso derê, Xelo tê, Misik derê, Ûsib tê. Me Ûsibit mixlis we Ûsibit kestel wextê di îsana fikirîn gilê şûnî we robî xewê tenik te li xwe kirî. Ti kulêv li xwe kevî çi kulêv ra li cismî te dinirin. Çikî ûsûn weno jî hene elûn weno jî hene. Tê xêrê were ji ber we prensîba li ber ziqaqê li derva rûnê û çarşiyê benîştî xwe bicî hîn kila te û îvadê bi çavê te ve di sê qeçik te de di hundir de wa qeçikê te û mêrî te ve û rimkên mîvanên we jî hatibin wa jî bi şevînê we xorî ve xorî qab û feraqê we hîn gid ciyê berê dane. Qeçikê te didinê sisên îd xwe de edike heye. Îg nikane xwe bi mirhadê dînê hel li ortê hewşê edike heye. Xêrê di xizmetî wana nake wekî parzina wekî parzina wa hefadê îvarî bi der kunî qeçik ve daketî û meja ber feraqê tekrî li hewşe û li metbexê û lê çî hundir. Wa çarşefê organê te jî hîn gopilî yê, çarşefê doşekê ew jî hîn li ser e. Ti xêrê dilê te li ziqaqê li derve rûdinê menê xelo derbas be, ti awira lê mînê menê mistik derbas be, ti keviyê çava lê mînê. Wellahî. Mîvanik were di esnayê gi taşta dine germ havînê tê hatê li ziqaqê rûniştî manê gelip geçitiya yek bi devî qapî tekeve wa mêşik li ser gemarê şîvî te û hûn dihû î hurû û ekirinê qeçikê te gi bi devî qê bikeve û xilê mêşa ji hundir birevin ser xwe li ser çava xwe nê kûr bikin. Ti tê derve rû dinê. Wellahil ezîm tu ne muxlis e. Gi tu muxlis bê tu ne boş e tu were li derve rûnê. Te cak din wellahil ezîm tu ne muxlis e. Kijana li derve rûdinê ew ê navsal ew ê dewrê xwe teslîm bûkit xwe û lawit xwe kirî û qîjit xwe kirî û dîsa jî gi siqilmîş nebe kal pîr. Cakê bi hurriyetê elimîne. Yimkin hewna rin çiçî xwe li der bo ziqaq miqo ede rû li ku rûne rûnene ne mişkila li ser nêhesibî. Lê tu bî ki çavê te yê xezalan e. Te îvarî merî xwe qopandî te li orta rû de epeş da da ekirî bi wê nezrê. Te çû en bi we kincî va dere ziqaqê jê rûdine li mek dike ê paşê ena bêm hûn bi xwe zanin ê kê gulê nêrê. Wextê tu derve roj cîranê te roj didu sê çar pênc de çiqa muxlis be dilê xwe bi te bimîne. Ti terbî bi serbilindê ji te re nake rûniştinê ziqaqê ji te veelime. Ew jî were cem te rûnê. Hemberî di we jî mal hene. Ziqaqe wî ya cî wî ya cî mal in qapil hevdi dimirin. Ciranê we jê were li ber qapî xwe rûnê. Filan rû dinê ez jê rûnim. Qeşikê derva nebirî bû hat te eleman. Ew jê were rûnê hevalek we jê were rûnê. Jin jî zû ji hevdi dihesidin. Binê binê. Binê binê. Bi xwedên kerestê îgorî li xwe kiriye. Wax êzî tey tey rêya min re heşê. Cara me re bi vî halî bi vê kelê bi vê bodirê hatî derve rûniştî. Wax. Na jî ew mêrî vê jî dibê min jinik xwe birî ha. Wextê ji hevalê xwe re deng dike wa jinkê cîrana li ber qapê xwe rûniştî dengê wê nabîse bes sûretî wê wextê zimanî însanekî şer kir sûretî xwe jî şer dike. Ew ê hemberê bi sûret re fehm dike yê li elê dideyê. Ew jî bi ciranê xwe dibê binê binê qurban navê jê nakirê hîn tê derva jê rûdinê. Tey wa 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 sûretî pakî delalê rindî cemalê filan hînê kel xelkê jî minê. Tey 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 tey. Binê binê heta naka hîn bozînî lê hîn Ev edetê dinê ne elmî ye. Na mêrî vê jî dibê min jinik xwe birî. Hew di wecî wê re fehm dike ki jî xêlî ye. Tiştê ne ye ha. Di rûniştinê derve sebebi keslanliqê û ji hiqûqê însanliqê bireve. Îdî jî lê nireze nireze dike wê tirşe. Ew jî bavilê xwe dibê binê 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 çi tu notî derve rûniştî ha. Mêrê xwe çû ev xwe qiçikê xwe bi xwe de a kirine hewşê gende wek çêşmeyê. Bi sûret ji evde diqerin. Îvorî, mêrê dixwe hatin. Hewe ji mêrî xwe re dankê cîraniyê me tevî de ave ez bê ber kerasî xeya vel derva filan bibin. Hewe ji mêrî xwe re dankê bê tevî de hele bi çi tûnî hatî bi derva rûniştî bi nizom kî derbas bî pî kê dinirî. Ew mêrina sibe de cîranê ev dine. Sibe de yimkên sîngî xwe li ev dikevin merhebê nadin ev. Jina wek we qîçka ku tê bi qurban serê lawkê sêv di berîkê de. Lawkê sêv di berîkê de qîçkî kê pela xwe moyê kê bi ewilê di gund bikene. Çû devî qê pê sikinî cîran ha wele pela me moyê kê sibe de me re herin pelê xwedê kê mila Xelîlî we û Hesenî we herin. Xelîl got em ê herin dengê qîçkê girt 20 hat cem. Qîzikê sêvik ji dowa xwe derxist kir berîkê ku ji kesî re ewil mede bi sêva mişte re hîlî nabû. Ê din ê din gund ewilê gund her yekî şivî kir berîkê yekî ji hoj yekî tine pêşûnî çar şivil genim çinî. Wek lawkê sêv di berîkê de ew cîranina jî sibê rast hevdu tên qasî jinê qafa tijî kirî hev ne ti tişti jinê xwe honayê û jinê weyî dijî qafî û mêrî xwe tijî kirî givoyî hemberê me ne ti tişti jinê xwe honayê rast hevdu tên silamê nadin hevdu. Yekî xerîb ji Anadolê were cîraniyê koteka bikuje ez ê bigirim qapî xwe. Min nizanî çi merî ye. Gê were serî heta ew jina xwe ye. Îdî jî vê re were. Dibê elmuhim gi seî û jinên kurdanê xwînik bi we re heye. Dîsa fetrak bîn devî ziqaqa û rûniştin rûniştin xey em wext çayê kurmê ji bihesibînin. Ê xêrên kozozê ji hev re naşînin, xêrên Turki dendiqa ji hev re naşînin, xêrên silama ji hev re naşînin. Manê va gemara çênebe. Yek. Ê dudê, hûn tên rihelek xwe dikin. Wa pîrîk di umrî xwe de tim florê sor wê bi perspon berê lûz li floro dixistin. Bes wê zanê. Hûn kêm xwe re hûn werin Heleb hûn qondra ke dikin linga pîr fiqare nika bi qondra bimeşê. Di çarşê di Heleb re dere Heleb jî bajarek e. Û em gihîştine qurnakê, qurnik, esla pirs dikin. Turîst û sewahid alemê di kuriyê erdiyê re digerin. Hûn ê wê pîrê hûn ê werin qondra plastîkî bilind li lingakin fiqarê vedi pekê, desmalek cengorî jî bi ber eynê din. Weqê jî hûn kê bikin we li mala bavkê qondre nekiribin lingo. Wextê tînin rihele qondran dikin lingo. Gine ji kundir bê doxril pê biskine bedenek xwe heye. Lê ji tirsî vê kundirê bilind re wekî kûmbirka sê çar firikkirinê xwe nizane pê bimeşê. Û wa pîrê û wa kalî weyekî tasimî lestîkê di linga de. Wa tasîma jî ji pa re diriyê. Ma xêrê hûn kenarlî, neylûnî, way neylûnî sor dikirin didin bin çengê kalê. Hûn ferişxane û sibirge jî bi îstixwasî bûkê de diçe dike ser pî xwe di çarşê di Helebê dimeşe sihefî jî teswîre dikişînin turîstê di alemê. Pirs dikin evna kî ne evna kurd in wî teswîrî dikişînin. Du sibirge, ferişxanak neylonî hişîn û leganek neylo wane di sor manê paça tê de bişin. Tu yanî yanî wî mirazî bibînê. Hîn te mêr nekirî tu hesabî paça dike leganê neylonî di dê bin çengî wê pîrê di di Medînî Heleb re dimeşê. Derin jinikê dinîn sê qiçik xwe henî hey di qiçik xwe henî î hey bi halekî meher wê xwe ne. Piçkî xwe jî vêro. Yek ber hemêzê bo, yek di zik de, yekî jî bi linga ketî ji pa re bi dawê dêkê girtî. Eyî bi dawê dêkê girtî hîn li mal hefat kirî. Bi rêva di makînê de postê de ekirî qe pîne hestiyê gel ku pak bike. Çarşê Heleb dimeşê havînê ji pa re va wek tûrî lêrê peyikî wî qiçkî ji pa re da ketî mêşa berê kirî. Dûvrî jî ev di bûne. Derin di îçî Midînê de hîn bi wî halî qiçkî ber hemizê ve dagirî se hîn sîngî xwe jî vedike li pişî dîgana qiçkî xwe dimijîne xelk jî teswîra dikişîne derin didin methef-il alem kurd hîn hev in. Va rihela serî we û bûkê we û zavî we bixwe. Xweşbînî we be. Ê sisiyê we 20. Filan mera ji filan gundê rehmel miriye hazira bê mirî. Miriye kere ser miriya. Ê kere heznî weyî heznî bikişîne. Dilî wî xweş bike. Malekê di qîz xwe hene û çar pênc bûk xwe hene. Meselen di bûk xwe hene filan elmuhim. Xwesikê jî herê temo. Xwesê dew sê niqla fîstanî kir xwe ke û yekî jî dînê van bûka û qîzit xwe ke kijan li min tê hev lê boyî din. Çima ti ke ere ku ile ti li bedenê xwe fîstana wînî. We qîzka wextê dê ket pîşê we kir dek jê bifte lê vê re bibê qiza min filan fîstana ji filanî pirtir li te tê. Şerbê ber eynî xwe na. Xwe serî xwe girêde. Serî xwe hinkî vir da şertê. Ya şaş nebî, nebî, nebî ya şaş şaş. Va kelê zêde, va kelê zêde ki dûvik çêbî bira ew bike ya rew çavê te bere girsin. Gorê hona têke, fîstonî hona hevna ke herin xatirî miriya ilmin ha. Elel Mesîhiya sêrkin, elel Êrmeniya sêrkin. Ewilid xwe, bûkid xwe, qîzid xwe wextê yekê bi tabîtê re birekevin. Reş girê didin. Îk reşî girê neda, eleleqel îşaretekî ya siyê reş, paçikê reş bi toplê, bi derzê, bi kurtikê xwe va dizeliqînin. Çundinî ser miriya we nayê. Sahî we ye. Wextê tu bi ya siyê reş çû, qe me dê girî. Ewî mehzûn, ewî ki derb xwarî, mirî xwe mirî, bavkî xwe, birakî xwe, rehma Xwedê li miriyê de û alemê gî bê û vanê gul midirin û yekê gul va şirîtinê li miriyê digiya bê. Wextê yasiyê reş, paçikê reş, ew tiştikî hezîn dike, îşaretek lê bîse, ewî merî xwe mirî zane hevna vê re heznine, hezkirin di ortê de çêdibin. Wa paça tiştî nake, bes milet ber hevdu tîne yanî. Hezkirinek çêdibe. Ê te bodrîn ser çavê xwe xweş hiştî te bi bêrê boş kirî. Ey qîzî ey qîzî dar beroyê ne qîzî însînî. Tu bi wî tûnî saye û çundinî ser miliyon. Ez adetê di kurmanca gi me pê dikulînin û egolê me xwar dikin hewl din bi sala paşê netê. Cavayê min got tî hûn tenfîz kin besê me û ez jî têm ser me kalina. Milet çû bi hev di şêrîn dibin û hezkirin xêrê şe'b ber hev ditîne û sebebê wê hezkirinê çi ye ki însan îcbarî ber hev diwere ez jî hatim. Bye.